Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana endamekî li me cana li vîdeoyê min temaşe dike ji min re mesajekî şand û seda Xweda ji te razî be tu di heqê vira da jî tişkî xweşik awa çêkî jî min got ser çava re îro di heqê vira da dilê me çend tişta bêjim. Îca we hûn dibînin eynik bi min re ye belkî ana hûn dibînin ew çi eynik e pê re ez ê ana behsa eynikê bikim ku eynik ji bo çi bi min re ye, feyda eynikê çi ye, zirara eynikê çi ye. Niha Xwedayê Teala di Qur'anê Kerîm de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim Lanetellahi alel kazibîn. Kî vira bike lanet lê were. Yani Xwedayê Teala xas û am kî dibê vira bike ya yani zengîn, feqîr, zeîf, ez ji te re bêjim Tirk, Kurd, Ereb, Yunanistan, Amerîka lê kî vira bike Xwedayê Teala dibê lanet lê were. Çimkî dibe Xwedayê Teala ferqa ti kesî tune her kes wek ev dike. Edaleta Xweda ev e. Îca ev eynik min ji bo çi anî? Niha meriv li vê eynikê dinêre û meriv ava dide ber xwe, meriv xwe tê de dibîne. Zengîn eynikê dinêre, feqîr lê dinêre, Amerîka lê lê dinêre, Tirk lê dinêre, Kurd lê dinêre, Îranlî, Iraqlî yanî Afrîkalî zengîn, feqîr, Müslüman, xeyrî Müslüm kî lê dinêre eynik ji wan re rastiyê dibêje. Yanî eynik dibê kî wela tu extiyar bûyî, qirmûçekê ser çavê te hene, ser çavê te qirêj ye, riyê te belawela ye, hinkî riyê xwe dûz bike, maşallah te çiqa yaqişiqlî, maşallah tu çiqa xweşik î. Yanî wesaîle ji pîreka re belkî dibê makyaja te ne xweşik e, çarika te wiha ye, xwe dûz ke felan bêvan. Eynik rihê wê tune ye, canê wê tune ye ema ji her kesî re eynî dibêje. Qet'iyen ferqiyetê nexe nava însanan. Heta heywan lê dinere çêlekê çêlek gava binere wê nîşan dide. Ker haşa binere kerê nîşan dide. Kûçik binere kûçik nîşan dide. Ewa tu bidî ber darê darê nîşan dide. Bidî ber giyayê giya nîşan dide. Îja bi vîya çima mînak anî? Em însan in. Xwedayê Teala di heqê me însan de gotiye Bismillahirrahmanirrahim Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Min însana mukemmel çêkiriye. Mukemmeliya me ku aqil daye me. Îja meriv bala xwe dide kê hele hele ji bona menfîeta dinyayê Ji bona ku însan peznê xwe bide ez yekî wiha nim filan nim bêvan nim yanî min filan derê dey heb hatin min min wan xist min zam çawa kir filan kir vir tên kirinê. Hele hele malesef îro kî dixeyde bira bixeyde wellahî biye ku guvena me bi hev nayê guvena me. Maalesef qismek mele jî vira dikin, maalesef qismek şêx jî vira dikin, maalesef qismek mamoste jî ku dersa zaroka didin mielim vira dikin, esnaf hakeza vira dikin. Yanî em ê ji kî bawer bikin? Tu diçî pazarê digerî her kes dibê ev baş e. Her kes dibê malê min enê baş e, tu dibê ya wal filan de dibê ji vî çêtir tune. Ji vî çêtir tune dibê en baş ev e. Ya ji guna xwe dê rast e tê bifiroşî, tê du quriş kar bikî, êvarî perîvî malê ama ew pere ne helal e yanî. Xweda bi wî hesabî bipirse yanî ez mal dikirim dibim malê poşman dibim. Temam ez careke din em ser nakirim. Feqet feqet Xweda wê hesabkî bipirse. Îja malesef Biye em ji Xweda haşa sime haşa ji xwe min natirsin. Ku em ji Xweda bitirsiyana ji xwe me gavê xwe bi yanişî nedavêt. Me yê binê piyê kontrol kirine ka moristan ketine ji bo em piyê xwe deyên alîkî dinê. Gava me xeberdan bikirina me yê pir dîqat bikirina ji bo ku em viran nekin. Ji bo nek lanet li me nebare. Lanet li kî bariye? Lanet li şeytan bariye şeytan. Yek ana li toplumê, li civatê, li çarşiyê, li mala ji me re bêje hey filan kes pû lanet li te were. Em ê çi bikin jê? Bawer ke bawer ke li gorî wî şexsî ka hindî kî ye yanî belkî em em wî mengene jî bikin mengena goşt em wî mengene jî bikin û hê dilê me rehet Yahu tu çawa ji min re dibêjî? Tu ana tu ana te ji min re vê gotinê got. Yahu te fedî nekî yekî bîna min durist filan tu çawa ji min re dibêjî yahu? Ama maalesef belkî royê secara em bi devê xwe lanetê li xwe dibarînin. Pirik em vira dikin, pirik em vira dikin, vira. Her kes bi şekelekî vira dike yanî. Wellahî toplum cahil nîne, wellahî toplum gavek em vira bikin, toplum zane ku viya vir e, toplum piştî me ji me xeber dide ya dibe te dî. Te virî wî dî yanî. Maalesef em li ba hev dî re nabêjin. Ku em însan bin, em dostê hev bin, gerek em li ba hevdû bi tenê binê Ahmed, Mihemed, işte Hecî filan kes, te Hecî filan kes vesaire Murad, Elî, Cemal gerek em ava bi nav em herin balê em hêdî hêdî em ji wan re bêjin kî binê birakê delal. Binê tamam yanî tu divê belkî ez vira dikim kes bi min nizane wellahî xelk te dizane. Binê xelk piştî te ji te xeber didin. Eger ku tu ji xwe hez kî saygî û hurmeta te ji te re hebe dev ji vira berde. Ama maalesef em çi dikin? Em li ba wî o maşallah te çiqa xweş xeber da eferim ji te re. Em jî ser da vira dikin. Em jî xwe dixin ortaxê şirî em wî xwe dixin şirîkê gunahê wî em peznê wî didin ema li balê em nabêjin piştî wî jî em jê xeber didin. Û Xweda Teala dibêje di Quranê Kerîm de dibê ê ku ji birayê xwe yê Misliman xeber de weke ku goştê birayê xwe Misliman bixwe. Îca ê ku ji Xweda natirse hesabê Xweda haşa sima haşa nake ê ku ji Hezretî Muhammed Mistefa Fedî nake. Ê ku ji toplumê fedî nake, ê ku saygî û hurmeta wî jê re tune ye, ev re ji vê eynkê fedî bike, ji vê eynkê. Vê eynkê canê wê tune ye, vê eynkê kê diçe balê eynî nîşan dide. Em ji vê eynkê fedî bikin. Em saygî û hurmetê bidin xwe. Em li qermûçekê ser çavê xwe binêrin. Pîkî me li hafa gorê ye, pîkî me li hafa gorê ye. Çunkî mirin ne beyle me kingê bimirin. Baş e kî ku mirin ne beyle me kingê bimirin. Baş e kî ku Xwedayê Teala bi me nedaye fehmkirinê em ê bi çi şeklî bimirin. Yanî wê mar me vede, wê kûçik bi me bigirin, em ê qudûzî bin bimirin, em ê têkin ber trenê, em ê qeza trafîqê derbas bikin, ew ê qansêrên me keve. Baş e ku em nizanin. Ku me zanibûna dehsa beriya mirina xwe de ji xwe me bimiran yanî. Ama em zanin ku mirin heye. Di dinyayê de en tiştê pîs virin lewra ku Xwedayê Teala dibê Lanetullahî alel kazibîn. Kî vira bike lanet lê were. Kî pîrek zilam, feqîr zengîn, şîşman zeîf qet ferq nake. Gava ku tê hesaba em xwe ji ehlê cenetê hesab dikin. Kesî nigre ji xwe yanî yanî ji milyonê yek jî em xwe balî cehenmê de nabe. Em heyra xelqî me xwe bi cehenmê tîne. Pekî xelqî me xwe bi cehenmê anî. Em bêjin kî tamam. Em gunê wan dixwin stiyê xwe. Belkî wan însan ne ehlê cehennemê bin. Em dê xelqî me xwe bi cehenmê tîne. Pekî ez îro nêzî cehenmê me nêzî cenetê me. Ez rûyê çend heb vira dikim. Ez karim virê xwe hesab bikim. Tu karî virê xwe hesab bikî. Xalê Hecî, xalê filan kes, xalê filan kes. He? Şikam rokê rûnin, şikam rokê rûnin. Serê şefeqê heta verê anê em mesela em bijin em bijin em esnaf in. Tamam. Em dê wala me îro heqa kar kir, me îro heqa filan tişt firot, me îro filan tiştî kir. Şika rokê em rûnin sibê heta ver em virê xwe hesab bikin, me îro çend hev vir kiriye. Ji zarokê xwe re, ji mala xwe re, ji wira re, ji wira re. Ha em viya jî baş bizanin binê anê gotinkê me yê pêşiya ye dibê dar gava ku ter be ditewe gava ku dar hişk bû tu av bikî dibê qirç dişkê tu nikarî bitewînî. Anê darê ter can awa dikin berik lê girdin dikin tîr û kevan mesela. Darê ter vegere. Yaxud dikin selik mesela dikin hinek tişt mesela. Îja özellikle li mala xwe kesinlikle em devê xwe pir dîqat bikin. Gava ku zarok li wir bin em pir dîqat bikin. Pîrek ji zilam re, ji zilam ji pîrek re bira sagîlê be em dîqat bikin. Wellahî sebî li mala me çawa mezin bibe wî awa mezin dibe. Çunkî bav vira bike, dê vira bike bêje wela qey dê me tişkî baş e. Dîqat bikin yanî nadîr ew ayrî hinek însan hene bavê xwe eleştirmîş dikin yanî tabi li malê li balê diya xwe eleştirmîş dikin ama durust in. Ama axlebê wî ewa bav virekçî be kur jî virekçî dertê. Dê virekçî be qîz jî virekçî dertê. Peki çi heqê me sebiyê me heye ji guna Xwedê? Çi heqê me li wan heye yanî? Em sebiyê xwe durust mezin bikin, durust. Dibe çi bira ve Xwedê nisîb şeklek dişîn ama bira sebiyê me durust bin. Em durust bin û sebiyê me jî durust bin. Wek em sebiyê xwe ra em behsa vira dahî nekin me çi xeber da me rast xeber da wê sebiyê me li me here. Hanê ev ya dara tuyê ye eva tuya wê dikeve li binê darê dikeve naçe li binê darka din nakeve. Mişmiş dikeve li binê mişmişê dikeve. Hirmê li binê dara xwe dikeve dara hirmê dikeve. Yanî sebê jî li dê bava diçin yanî tu çawa eğitim bidê kî wê wisa here mesela yanî. Îca ji bûna Xwedê yanî ji xwe tiştê ku en Xweda jê aciz e virin. Em ji bûna Xwedê em saygî û hurmet ewil bidin xwe. Em bidin pêxemberê xwe Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ji bûna xatirê ku roja mehşerê li me şefaet bike û em saygî û hurmet bidin Rebê xwe. Bik mahşerê ew jî me efû bike em terka vira bikin. Ê ku bedena meriv rehet dike xew, ê ku dilê meriv rehet dike dew, Ê ku mala meriv xera dike vir û derew. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê Xweda bin.